Derbarê rewşa rojnamegeriya Kurdî û derbasbûna 125 salan li ser derçûna yekem rojnameya Kurdî ji hêjayê Diktor Fazil Umer nivîskar ji Dihokê dipirsim. Diktor Fazil gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 spas bo vê derfetê. 125 sal derbas bûn li ser derçûna yekem rojnameya Kurdî. Bi rastî jî 100 sal, 125 sal ne hindik in. Ji bo Kurd di nava vê xebatê de ne heta roja evro. Bi reya hewe Kurd bi rêya rojnamevan û rojnamegeran karîne bigehne hindek armanca yan jî peyama xwe bigehînin? Spas ev rojanê li we û hemî medyakara û berî hingê jî kil nivîskara pîroz bû rastî çikî nivîserên Kurd ew bûn medya Kurdî damezrandîn û heta gihandîne evroke. Niha li van salê dumahiyê hêdî hêdî medyakarêt ku şolê wan pîşeyê wan medyakarî bêt hatine meydanê. Piç piçe ê cihê nivîsera digirin nexwe medya Kurdî ji nivîsera dest pê kiribîn rastî. Ev ê lazim em vê filiyê yan ji vê qenciyê bi wan hesêb bikîn û li vê rojê bîranîna wan nivîskarêt navdar medya Kurdî de ku rolekê gelek mezin di hişyarkirina neteweyî de hebûne em wan bîr bînîn û dewrê wan û ew karê kirîn em gelek bilind nirxînîn rastî. Medya Kurdî em şên bêjîn te hinde cara pêgihorka şoreşê bûye hinde cara ji digel şoreşê bûye. Eger em berê xwe dînê ku destpêka wê Mîrzadeyê Bedirxaniyan yan yê Cizîra Botan ku ew ew çend salek bûn mîrgeha wan hatiye standinê ji aliyê dewleta Osmanî ve Ewana em bijîn şorişa çekdarî yan şerê meydanî dest bi şerê medyayî kir bi rastî. Eger em berê xwe dînê 4-5 kes ji wê binemalê rabûn hemiya şolê roşenbîrî kir. Vêca çi medya bi çi jî roşenbîriya edebî û ya zimanî bi ji Miqdadî û Thureyayî bigire heta Ebdirizaqî, piştîngê Celadetî û Kamîranî û gelek navê dî. Evana em bijîn gehiştina reyekê ku eger pirêka medyayê û pirêka rewşenbîriyê miletê Kurd hişyar nebit, her şolekê dî bête kirinê dê em bijîn dê encamê tu gelek baş nabin. Ji ber hindê pêdiviya te ewilî miletekê hişyar hebit yê ageh ji xwe hebit, paşî Em bijîn tu xebata neteweyê ser wê ew wî esasî bikî. Ji ber hindê em çên bijîn medya Kurdî û roşenbîriya Kurd. Belê. Kerem keş kerem ax. Belê. Te dixwast çi bêjî? Bi got ez çi bijîm te medya Kurdî û roşenbîriya Kurdî û şorişê Kurdî hemî pêk ve pêk ve êk êk qalibî de Hatine hevîrkirin û pêk ve kar dikin. Bi rastî me neşê heta nuha em jêk cuda kîn. Em bêjin warê xebata wan e. Belê, dest xweş. Diktor, cenabê hewa amaje pê kir ku gelek cara nivîseran xebatên wan cihê şoreşê girtiye. Aya di vê demê de ku zêde xebatên çekdarî yanî bêjin li meydanê li qadê nemane. Êdî em dibînin şer şerê qelemî ye, şer şerê sînemayê ye, êdî bi zanistê xelk şerê diket, bi teknolojiyê. Bi reya te nivîser û rojnamevanên Kurd di vî serdemî de karîne rêrew û arastan biguhirin yan jî her çi nebît peyameke neteweyî ya niştîmanî ya durist bi cîhanê rabigehînin? Helbet em em sitemê û em bêjîn yan zordariyê kesêt pêgîr û medyakar û nivîserêt em bêjin yêt pêgîr û yêt fehma û yêt zanin ku rolê wan di jiyanê de û rolê wan li vî serdemî çi ye da em em sitemekê li wan nekîn. Ez şêm bêjim te her du hene. Yani ji aliyekî ve xelkek heye rolê xwe dizanit û şiyaye pişikdariyê avedankirina hizra neteweyî de pêşde birina em bijîn roşenbîriya neteweyî de biket. Her tiştekê tu yê yê erênî û yê pozitîf tu bêjî derheqî van kesan de em bijîn her kêm e. Bes li aliyê dî bi rastî eger em berê xwe dînê Medya kariya Kurdî nesaxiyeka nesaxiyeka kujekî hayî. Ew jî nesaxiya hizbatiyê ye. Yanî medya Kurdî heta nuha neşiyaye rengvedan, dengvedana miletê Kurd bit. Pitir medyayeka hizbî ye. Ev ev medya hizbî rast e. Her hizbek bi gorey dîtina xwe derbirînê ji armancê neteweyî dikit. Bes dumahîkê te bivê te nevêt çarçovê wê hizbê de neşê derkevit. Wextê medya neşê ji çarçovê hizbatiyê derkevit, otomatîkî çarçovê berjewendiyê wê hizbê de tête xendiqandin û mirit. Netewe ji wê de tête xendiqandin bi rastî. Mixabinî dê bêjim. Îhtîmal e hindek nimûne hebin yê bizavê dikin ku ji wî çarçoveyê derkevin. Ne dûre êk ji wan televîzyona televîzyona we bit. Yanî ez ne vê wekû pesin û bejnê gotin dibêjim. Bes êk ji wan televîzyonê ku şiyayî em bêjin ji wî mewdayê hizbatiya berteng derkevit bû mewdayekê neteweyî û cîhanî televîzyona we ye. Helbet bizavê dî jî yê teyn li ser astê Kurdistanê bes Em bijîn kêm in. Behra pitir mohra hizbatiyê bi hemî kenalêt medyayî ve girêdaye û vêca piştî eve hêşta em ji wê xilas nebûyî bi rastî sosyal medya hate ber. Sosyal medya jî wekî nivîserekê navdarê cîhanî dibêjit ya serdemê pûçgerayiyê ye yanî zemaneke ku her tiştek bihayêt neteweyî, bihayêt nîştîmanî, bihayêt mêjoyî, bihayêt her bihayekê Yê xwecih û yê ewedî tê de yanî yê tê de bê qîmet kirin. Behra pitir em bijîn her kesek li cihê xwe vêce çi zana bi çi nezan bit dibite bite saziyeka medyakariyê û ewa wî divêt yanî û ewa girêdayî berjewendiyê wî Diktor Fazil em çawa dikarîn ew ê belav dikit. Vê bêserûberiyê ji hev cuda kin yanî Rojname û rojnamegerê rasteqîne û medya rasteqîne neteweyî û niştîmanî digel vê gêleşûka cenabê hewa behs jê kirî her kes li cihê xwe li ser mobayla xwe rojnamevan, nivîskar û şirovekar e. Helbet di serdemê em bêjî înternetê bi rastî sosyal medya eva dibêjinê sosyal medya vî rengê berbelav bî êdî bi zehmet e tu bi şê reyekê ferz kî yan îhtîmal her her em daxwaz vê daxwazê jî neyête kirinê yanî ne ne pêdivî bite ew daxwaze bête kirinê pêdivî em ez bêjim gotina peyama serokê hikûmetê ji evroka ew tê de bî ku Pêdivî ye ew azadiya derbirînê bête parastinê lê di çarçova de. Ew ew azadî fer e bila deng û reng hebin bes pêdivî ye çarçova bo hebin. Yani ne beralaya vê gavê li welatê me bi rastî. Yani eva li welatê me em nabêjinê azadî. Helbet berpirsyarane çarçovê qanûnê de, çarçovê exlaqê karî de xwe her her pîşeyekî exlaqê xwe heye. Çarçovê pîverê cîhanî de ye bo medyayê. Yani me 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 medya cîhanî ya heye. Bo nimûne medya Brîtanî ya Fransî ya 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 Emrîkî ya Almanî xeyrî wana jî heye. Ka ew ew çi pîver kar dikin. Yani ew pîvere jî gelek giring in bo me wekû Kurd çikî me vêt me nevêt. Me me ev kulturekî rast e 125 salî wextekê dûr û dirêj e. Bes ev 125 saliyê berdewamiyê ji me nînin. Rastî eger tu bê medya Kurdiya ya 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 gelek bi hêz bi hêz piştî şorişa Îlonê ya dest pê kirî heta not û êkê ya ya durist ku medya em şên bêjinê medyayeka Kurdî ku peyda bû piştî serhildanê not û êkê vê deverê. Nexwe evê dî bizavê takekesî bûyne û veqetiyayî jî bûne ji êk û dû. Ji ber hindê ez careka dî vegerim ku pêdivî ye çarçovê qanûnê de bit, exlaqê exlaqê medyayî, medyakariyê tê de bit, pîver tê de bin. Ev her sekê tenê vêje li Wezareta Roşenbîrî bit, perwerdê bit, li her em bêjin saziyê diyê hikûmetê pêdivî ye kar li ser biçûka ji bête kirinê ku em bêjin wan bihayê bihayê civakî, bihayê nîştîmanî, bihayê neteweyî, berjewendiya giştî, aştiya civakî ya aştiya civakî bête parastinê. Çunkî gelek cara aştiya civakî ji her tiştekê dî giringtir e. Mixabinî te hindî gencek gencek ji ber komeka hezê dixwe an ji hewceyê dixwe te hindî tinde tişt kirin yanî aştiya civakî tê kidit. Ev e pêdiviya qanûn qanûnek hebit em bijîn rêgiriyê lê bikit. Bes ez vê gavê jî dê bijim dubare kim qanûn hebit rêgiriyê li van tişta bikit. Exlaqê pîşeyî hebit. Sendîka medyakara ji rast e erkê wê ew e ku bergiriyê ji medyakara bikit. Bes pêdiviya medyakarê xele jî siza bidit. Yanî nabit kabraya kema bêt ji malê ve pê li hemî tişta bikit, nav zirandinê bikit, bihayet nîştîmanî, bihayet neteweyî, sîmbol û cevengêt neteweyî têk bidit û yê tewadî kes nebêjtê tu xeletî. Gelek spas bo hêjayê Diktor Fazil Omer nivîskar ji Dihokê. Hûn her hebin êvar baş.